Gelê Musulmana Pêxemberê me sallallahu aleyhi ve sellem Muaz bîn Cebel radiyallahu anhu re derketibû rêkekê. Pêxemberê me got ya Muaz, got kerem ke ya Resulallah. Pêxemberê me sê cara got ya Muaz, Hezretî Muaz jî got lebbeyk we se'deyk, got kerem ke ya Resulallah. Pêxemberê me got ya Muaz, Ma min ehedin yeşhedû en la îlahe îllallah ve enne Muhammeden Resulullah sidqen min qelbihî îlle harramehullahu alen nar. Got wextê însanek kelîma şehadetê ji qelbê safî bêjê bi eşhedû en la îlahe îllallah yanî ez şehdebûnê didim, Bi qelbê xwe ku ji Xwedê pêştir ti îlah tune ne û eşhedû enne Muhemmeden Resûlullah û ez şehdebûnê didim bi qelbê xwe û bi devê xwe jî îqrar dikim ji Hezretî Muhemmed jî Resûlê Xwedê ye. Wextê ew gotina wî ji qelbê samîmî bê, dibê Xwedê Teala agirê cehenemê ser wî însanî heram dike. Wextê ku kelîma şehadetê bêjê. Hezretî Muaz got ya Resûlallah ez herim ji însana re vê bêjim? Got na, got nebêje, got wêga gewşeyî gewşekbûn keve însana de. Wê bê sadece em kelîma şehadetê bênin bes e, vêga nebêje. Dibê Muaz bîn Cebel radiyallahu anhu ketiye ber wefatê de, gotiye wela ev emaneteke Pêxember aleyhisselam e, Ez ê ji we re bêjim da ez pê gunehkar nebim, ev hedîs sehabiya re xwendiye. Gelê misilmana ev ji me re mizgînîke mezin e. Yanî însanê misilman wextê ku îman di qelbê wî de hebê înşeallah wê herê cennetê. Xwedê jî di hedîsa qudsî de dibêje, Dibê îzzetî we celalî we rehmetî, dibê ez bi mezinatiya xwe sûnd dixwim, Ez bi rehmeta xwe sûnd dixwim, însanekî bêje La îlahe îllallah Muhammedun Resulullah, kî kelîma tewhîdê bêje bê ji Xwedê pêştir ti îlah tinin, Hezretî Muhammed jî Resulê wî ye, Xwedê Teala dibê ez wî na, ez ebedul ebedî di cehenemê de nahêlim, yanî piştî zemanekî wextê xetayê wî cezayê wî xilas bûn, Ez ê wî ji cehenemê derxim. Je gereke însanê musulman daîma devê wî bi zikrê Xwedê şil bê. Gereke daîma di qelbê wî de Allah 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 hebê. Yanî em nizanin em ê kengî mirin. Ya de mirina me kengî ye. Gereke em daîma ji vê mirinê re hazir bin. Pekî em ê çawa xwe hazir kin? Gereke daîma zikrê Xwedê. Li ser zimanê me bê, ez silavê xwe ji we re dişênim, Esselamu aleykum ve rahmetullahî ve berekatuhu.